Hunermendekî nerm e. Lê hêstê wî germ e. Stranên wî ji dil bi der dikevin û dikevin dil. Tu wî dibînê tu dil geş dibê û dil şa dibê. Û bi taybet gavê ki bibê Sebahul Xeyr xana min. Em bibîstin bi hevdira Cezîra Şêrîn Zubêr Salih. Di Şingalê ye. Wey ehlen we sehlen ba dinê te ka te maç kim. Hebîbî. Sax bê. Hunermend Xelîl gelek spas. Kek Zubêr, Ev na grûpa Rûsêl in. Belê, belê. Tu bi xêr hatî. Spas, Bi gelek rastî spas. dilê min geş dibe da ez te dibînim. Çavên min. Mîvan tev da. Dengî çepkê we carek din bi cohşek mekin. Spas. Belê dema we hemiya xweş bi û rojek bi rastî jî rojek Kurdistanî ye. Eqas rengê xweşik û delal îro li vê salonê em dibînin. Cil û bergê kurdî hem çand û honera me tiştê îro ku hat pêşkêşkirin bi rastî jî ciyê rêz û hermetê ye. Destxweşiyê ez karim bi kurtasî bêjim ji bona ez gelkî dirêj nekim. Destxweşiyê li van mirovê ku bi vî karî re bûne. Her yekî keda xwe xistî vê rojê di ez destxweşî lê dikim hêvîdar im her ev karana berdewam bin. Da ku em çanda xwe, honera xwe, welatê xwe, netewa xwe ji bîr nekin. Gelek spas. Di destpêkê jî spas ji bona ev grûpa muzîkê ya xweşik û delal ku îro alîkar in bi me re. Kesî wek min heşte nekir Tiştê te kir kesî nekir Kesî wek min heşte nekir Tiştê te kir kesî nekir Êdî dema tu min dibînî Tu xwe dikî te min nas nekir Tu xwe dikî te min nas nekir Li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewitsan dil û ceger Te şewitsan dil û ceger Li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewitsan dil û ceger Te şewitsan dil û ceger. Cegerê min da ber dava Te dilê min da ber kêra Ah li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewta dinê dil û ceger Gelek be gelek spas spas her bijî her bijî. Cînav li vê derê ye hevala min hêja û delal min wê stranek bi hev re gotine eger nizanim tu hazir bi dikaribi em carek din ê vê stranê bi hev re bêjin. Hûn hemû bi xêr hatin ser sera û her du çavan. Narhê min ti car negrî û hêsira nebarîne û hêsira nebarîne Derd û kulê dilêm pir in tê bêtir min neêşîne tê bêtir min neêşîne. Ne bi destê min û te ye Tiştê gotê serê me ye Tiştê gotê serê me ye Dijminê min û te pir in Kes dilxwazê me tune ye Kes dilxwazê me tune ye. Bextê te me sorgula min tê negirî û neke gazin tê negirî û neke gazin Destê tenê deng jê nayê got ev xwazim te nadin min got ev xwazim te nadin min. Hîn wek dema me mozînê Bek û ewan me dixapînê Bek û ewan me dixapînê Dilê min ji demê te jî ye Mirada min bicînînê Mirada min bicînînê. Xwedan binefşi hale ez û yara xwe tê de ne ez û rihê xwe tê de ne Rehmê bike li me carek Xwedan em li bextê te ne Xwedan em li bextê te ne. Mem û Zînê nebûn nîşan Hê jî pir in bek û ewan Hê jî pir in bek û ewan Êdî bes e sed car bes e Nekevin navbêna dilan Nekevin navbêna dilan. Belê belê. Carek din ê spasiya we hemiya dikin. Hemû kesê ku beşdar bû ê ku stran û ê ku. Organîze kirin û yê muzîsyan û yê ku li me temaşe dikin hemî kes çi kesê ku karek ji bo vê ahinga xweş û delal kirin destxweşiyê li wan dikim hêvîdar im ku ev kar her berdewam bin. Gelek spas. Gelek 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 spas Dengbêj Zubêr Salih û gelek spas. Ez jî spasiya we hemiyan dikin hîn hemû bi xêr hatin bi rastî rojek pir xweş û em hemî giştik kêfxweş in bi hatina we hîn li ser sera û ser çavan. Divê her însanekî reht bû gereke ti rehtbûnê wî li hemberê tiştekî bidê. Ev tiştî ke em ke niha bi hunermenda din, bi dengbêja din, bi rastî tiştekî biçûk e. Li hember wa hunermendê dike yanî wek dibêjin emrê xwe tev da dane hunerê û ji ber wê hunerê ve hinek jiyana xwe jî dest didin û hinek nexweş jî dibin. Yanî em nikarin heqê hunermenda bidin. Her bijî hunermendên me yê Kurd! Niha em ê hunermendê me bi rûmet bikin, rêzgirtin bidin ya jî tekrîm kin wa dengbêjina. Dengbêj Hîkmet Cemîl Bangîn Efrînî. Dengbêj Zubêr Salih. Û dengbêj Canyar. Kameraman Bavê Arif. Mikrîfonet, mikrîfonet. Ez ê niha ban Hêvîdar Production. Ehmed Bavê Harûn. Dengî çepkê wan nabîstin ha.